Rêhevala Rêber Abdullah Öcalan viyan soran. Leyla Ali Hüseyin bi nasnav viyan soran di sala 1981 de li bajarê Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê çavê xwe li jiyanê vedike. Di temeneke ciwan de naskirina wê ji devgera azadiya Kurdistanê re çêdibe û di sala 1997 de jî derbasî navarefên PKK dibe. Viyan soran ji ber lêgerîn û aşqa xwe ya zêde ya ji felsefeya Apoyî re di demeke zû de pêş dikeve û dibe kadroya çalak ya PKK. Viyan di komîteya jinova avakirina PKK de cihgirt û paşê jî weke fermandariyaya Jastar û HPG derbasî xebatên parastinê bû. Viyan soran li dijî komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Öcalan, li dijî hewildanên tesfiyekirina PKK û li dijî hewildanên dayîna ji bîrkirina esareta Rêber Abdullah Öcalan di sala 2006 de di şeva ku yekê Şibatê bi di duê Şibatê ve girê de li çiyaya heftanîneyê navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de carekî yekê dîrokî ya fedayene li dar xist. Viyan soran li ser armanca xwe ya çalakiyê çend nameyên tijî wate, tijî hest û felsefe li paş xwe hişt. Ji van nameyan jî nameya yekemîn ya ji bo Rêber Abdullah Öcalan bû. Nameya şehîd Viyan soran ya ji bo Rêber Abdullah Öcalan nivîsiye wiha ye. Ji ronahiya şevên tarî Rêber Apor e. Ji roja ku min navê te bihîst û nas kir, jiyanê hîz dikim. Dizanim ku ez kîme û divê çawa bijîm. Yanî hizir û ramanên te min bi min danasîn û ez hîn kirim ku bi wa te bijîm. De ez fêrî elfebaya azadî û serbestiyê kirim. Di dibistana te de çi qas min zehmetî jî kişandibe. Tu rojek ji rojan min dudilî û poşmanî jiyan nekir. Ji ber ku min tê de hêza wateyê kifşkir. Hêza raman û hêza mirov jî. Pirkên be jî min fêm kir ku tu tiştek nepêkan nîne û bi şertê ku mirov di armanca xwe de cidî be û pêbawer be. Divê mirov herdem bigihîje armanca xwe. Min weke jinekê weke Kurdekî azadî kir armanc û ji dil pêbawer kir. Ji bo vê jî ez bi hesreta viya bûm ku tenê ji bo kêliyekê be jî te ji nêz de bibînim, te hemêz bikim û bêhnek bidim. Paşê jî tişta ku di dilê min de ye di derbarê azadiya xwe, jin û gelê xwe de bi te re guftûgû bikim. Dîlketina we dildariya min ya azadiyê bihêztir kir. Lêbelê di sala 1998 de komploya qirêj a navnetewî ji hundir û derve de ket nav beyna te û min û bi hezaran kesên ku wekî min ji bo dîtina te di heman hest û hêviyê de bûn. Dîlketina we di min de zêdetir hejandinek bihêz û biryara azadiyê çêkir. Min hêvî û bîrkirina dîtina we tu caran winda nekir. Lê min herdem hewil dida ku pir ji nêz ve te hîs bikim. Lewma min gelek caran di hundirê xwe de bi te re diyalog dikir û min hîs dikir ku tu weke deng û enerjiyekê dikeve hinavê min û min jê ilham digirt. Çend car jî tu bûyî mêvanên xewnê min û ez pir pêkê xweş bûm. Bi rastî jî ez nikarim bi tevahî hest û ramanên xwe di derbarê we de bilêv bikim. Min nikarî dîlgirtina mirovekî mîna we mezin bipejirînim. Lêbelê ji sala 1999 û şûn ve herdem rastiyek di mêjiyê min de deng ve dida ew jî ev e ku min nikarî bû dîlgirtina mirovekî mezin wekî we dahûrînim û min digot ev mirov ew derheq nekiriye. Bêguman ez bir pirsyariyên dîlgirtin tecrîda rêberê gelekî û rênasê meziniyê mirovatiyê tenê dewletên rûreş ên cîhanê nabînim. Bi qasî sextekarî, dirûtî û xıyaneta dewletên desthilatdar, lawazî û nebesiyên hevaltiya xwe û hevalên dîtir jî berpirsiyar dibînim. Lewma herdem li hemberî we gel û jinên ku bengiya xwe ya azadiyê bi we ve girêdane xwe şermezar didîtin. Dixwazin me fêrî jiyaneke bêrêber Apo bikin. Îro jî di 15 Sivata sala 2006 de
ام دکوین سالوگره هشتمین عادیلگرتنا ریبراپو. کۆمپلۆیان ناونەتەوی پێواژۆیەک نو و بە مەترسی لەسەر ئەمرالیە کوردان بگشتی دەست پێ کردیە. دخوازن هەموو کەت، خەبات، ئاشیتی و دەموکراسیە ڕێبەرئاپۆ و گەلێ کورد ڤاڵا دەرخەن و پڕ ئەشکەرە بانگەوازیارە دەستبوون و دەف ji ڕێبەرئاپۆ بەردانێ دکن. دخوازن مەکەدی بکن و مە فێری ژیانەکە بێ ڕێبەرئاپۆ بکن، بێ بردۆزی و بێ vîn bikin. Ji bo vê îro gelê Kurd li her çar aliyên cîhanê li dijî siyaseta qirkirinê ya ku li ser serokatî tê meşandin, nerazîbûna xwe nîşan dide. Ez jî mîna şagirtekî we li hemberî wan êrîşanera wa dixwazim di pazdehê sibata îsal de di nava gelê xwe de wekî jinekê girêdana xwe ya bi were dubare bikim û germahiyekê bidim çalakiyên berxwedana gelê me. Bi agirê bedena xwe dixwazim peymanekê bidim mêjî û dilê qeşagirtî ya şaristaniya civaka cinayetî. Mîna gelek mirovên din jî dixwazim di dadgeha dîrokê de bibim şahidekî ji bo destnîşankirina zordarî û derewkariya sîstema dadê û mafê mirovê ya rojava. Dilê min bêy we û zerdekena li ser lêva zarokên welatê min rehetî nabîne. Îro jî dizanim ku dibe hûn vê çalakiyê nepejirînin û rexne bikin. Lê çi bikim serokê min? Hinek evîndar dibin destê hevdû digirin û direvin. Ê evîndarbûna min jî ev e. Dilê min bêy we, bêkenîn û zerdekena li ser lêvên zarokên welatên min rehetî nabîne û nahewe. Ji ber ku min biryara xwe di pêvajoyeka wisa hesas de heta sala heştemîn adîlgirtin û dûriya we dereng xist, lêborîna xwe dixwazim. Dixwazim weke jineka başûr berdêla ked û qenciya we bidim. Niha jî di nava vê bêdengiya mirinê ku li başûr heye de dixwazim weke jineke ji başûr pir kêm jî be deyn û berdêla ked û qenciyên we bidim. Pir şad dibim ku encamekî serkeftî bi dest xînim. Di dawiyê de silav, hezkirin û hesreta dîtina te ya xwe pêşkêşî te mirovê bêhempa dikim. Ji bîr nekin, em pir bêriya we dikin, pir bêriya we dikin. Fermandar viyan her wiha xîtabê malbata xwe dike û hestên xwe bi van gotinan bilêv dike. Beriya her tiştî ez silavan li dayîk, bav, xuşk, bira, xizim û hemû dostan dikim. Hêvîdarim wê her tim baş bin û yek bi yek çavên hemûyan maçî dikim. Derbarê xwe de ez ê tenê tiştekî bêjim. Ev neh salin, ez kêliyeke tenê jî li nêrîna xiyanetê û poşmaniyê nefikirîm. Min gelek tiş ji pekekê girt û ji ber vê yekê jî serbilindim. Yek ji rastiyên binkîn ên min jê fêm kir, hezkirina dê, bav, xuşk, bira û tevahiya mirovahiyê ye. Ez wextekê gelekî ji we aciz bûbûm û min digot çima min şaş fêm dikin, çima xwe li dervê pekekê dibînin. Bi demê re min fêm kir ku Yêsû ji dar ne tenê hûn in. Ji ber ku helwesta we ji pirsgirêka zihniyetê û siyasî ya sedan salan, jêkevneparestiya sedan salan dihat. Ji ber ku min imkan çê nekir ku bi were nîqaş bikim, ez jî di vî warîdekê mam. Ji ber vê yekê lêborîna xwe ji we dixwazim. Dixwazim hûn zanibin, hem weke malbatê hem jî weke mirovên Kurd di dil û mêjiyê min de ne. Ji bo afirandina jiyaneke bextewer ez amade me jiyana xwe feda bikim. Bersiva min a li keda we ji bo min dane, wê ne xiyaneta li xwîna şehîda be, wê xwedî derketina li wan be û fedakirina xwe be. Xwezî ji canê min hêjatir tiştekî din hebûya ku min bida. Ev çalakiya min bersive ji siyaseta enkarê ya li ser gelê Kurd û siyaseta tecrîdê ya li ser Serok Apo. Ji bo azadiya gelê Kurd û jinê
لدجی ظلم و زخته اگر تشتک جانه من هجاتر هبویا من او جی بدا لبلی دمکه به ویرنگیده کوگل کرد هر روز لسر بیانه و بر بسر کفتنه وده چه فدا کرنا جنک مینا من گلکی کم دبینم از جی مینا گلک حوالان خودین داره گل و جنین عشق شاندی دبینم دل دخوش جبو و حمیان گلک تشتان بنویسه و یک به یک جبو و تشتان بیجم لبلی جبو بگانینا جالکی چند ساعت مانه جبر وقت کیمه جوی زیده تر نکارم بنویسم جبر کو خوش و براین من مروفین ما ین کو دوی جبوان بقاسی و جوه بهتر تشتان بنویسم هنه هری داوید خوازم تشتگی بیجم اگر هون لسر بنگه که راست جهف حزدکن رجا دکم جوه کو آرمانج و ریبازا من راست فیم بکن و شاش نرخینن جبر کو از جبو ویجیام و جبو ویجی ده دسته من ده پلانا من آشهادته هیا وکی دن لپیشیا کچ و خورتین دن نبن آستنگ کو خواه و سپر و جاخوا ناس بکن و ببن خودی وین هری داوی سلاف حس کرن و حرمتین خواه پیشکشی و دکم هیویدارم هونی هرتن بختاور و سر بلند بن